Navê min Edlê ye. Destpêkê ez xêrhatina we dikim. Ji ber ke me meclisa a Sinûnê hatibû fecirandin, ji xwe xayîn û xwefiroşa fecirandibû. Vêca ji ber wê kêm kom bûna ma meclisa Sinûnê vekiriya. Ji ber wê kêm kom bûna li vê derê. Ji wan însanê xayîn re yanî em çi dibêjin? Em ê dibêjin her xayîntiyê li miletê xwe dikin û para dixefînin. Yanî em wisa dibêjin. Û çend cihê me bêne fecirandin em ê her çêkin û em ê her xurtir bibin û çi êrîş jî bête ser me em ê her xurtir bibin. Meclis gelekê muhim e ji me miletê Êzidî re. Yanî erê mişkilek hebe, tiştek hebe li vê meclis ji van meclisa re tê hilkirin. Yanî ji weke muhim e. Destûrê Xwedê îro ka em li vê derê hadir bûyna vekirina a Meclisa Sinûnê Meclisa Sinûnê wextê ke zor û zehmetiyekê de hatiye avakirin ke wextê êrîşê çekdarê DAIŞê ke hê hovane ke êrîşî Çayê Şingalê kirîn hingê Ev jî şaxek ji wê şax Meclisa a Xweseriya Demokratîk a Şingalê haka 14 yek 2015 hatiye avakirin. Ema ev jî şaxek ji wê ye haka li 15 11 2017 hate avakirin mixabin ji qibirê ji qibirê xayîna xwefiroşa û dewleta Tirk a dijminê ê koka a miletê Êzdî dijmina dijminê ê koka a miletê Kurd ê zimanê Kurdî careke dî ev meclis kira hedef Hedef û bersiva a dijmin ka yanî naxwazin ka ev milet kar û xebatekî xwe de bide meşandin yanî dixwazin wisa ka vî miletî perîşan kin ev milet cîwarê xwe ve negeriyê ruxmî wan ruxmî wan zor û zehmetiya em ê kar û xebatê xwe berdewam kin û em ê em ê li ber li ber êrîşê wan bisekin em ê her ser kar û xebatê xwe bin em ê pî şopa şehîdê xwe bin em ê pî şopa şehîdê xwe berdewam kin. Em ê ser kar û xebatê xwe bin, kar û xebatê xwe bidin meşandin, çendî em zehmetê bibînin em ê xurttir bibin. Yanî însanek hedefek û armancek li ber bê illa zor û zehmetiya bibîne, illa illa tethiya bida. Yanî însan bi ser nakeve ya zor û zehmetiyê bibîne û tethiya bida. Û bijî berxwedana Şingalê û bijî Êzîdxan û bijî Serok Apo û bijî Serok Apo, fikrê Serok Apo ka 2014 em spasiya wî fikrî dikin fikrê ê demokratî azadî heka pîşa a fermanê sekinî em şagirtiyê wî em ji fermanê xelas kirin. Bijî berxwedana Şingalê bijî berxwedana Şingalê. Kerem ke. Ya Rebî ser xêrê bê. Em ê careke dî kar û xebatê xwe bidine meşandin. Namirin şahid, namirin şahid. Hemû şehîda bîr tînin berî bîranîna wan em bejna xwe tewînin. Sersaxiyê ji malbatên wan re dixwazin. Ew her sê hevalên me, hevalê Brahîm û hevalê din ke li vê derê şehîd xistîn ji aliyê dewleta Tirk û mîtên wî ve hevalên me li vê derê şehîd xistin. Em vê darê vê derê çînin. Ev rastî gelekê dilê me êşa. Îro li vê derê Meclisa Sinûnê dîsa em kêfxweş in heke meclisa me li ber çavê dijmin heke hate vekirin em gelekê kêfxweş in heke em ti carî destê dijmin jî re danaynin heke hevalên me şehîd xistin û em karibin li zor û zehmeteke wisa jî re em karin meclisên xwe ava bikin û em karibin meclisên xwe dîsa em çê bikin û em bixemilînin ev dara em dîsa karin Em bi berxwedaniya xwe em em yanî bi her şiklî em karin berdewam bikin û dîsa em serketinê ji malbatên wan re dixwazin û em xêrxwaziyê ji miletê xwe hemûyê re dixwazin û şehîd namirin, şehîd namirin, bijî Serok Apo.